Zanista aboriye da herçi qas xebat ve karê debarê hatbe pênasekirin jî ji aliyê antropolojîk de xebat pêwîstiyek e. Wek tê gotin, heket xwezayê de moriyek ji bêkarînên be însan çima bêkar bimîne. Mijara bêkariyê tenê ne mijarek aboriyê ye. Ji ber ku kesên bêkar nikare xwe tev lê jiyanê bikin. Rastî zor û zehmetiyan tê. Belê temaşevanên hêja. Em ê di vê bernameyê de li ser sedemên bêkariyê û hejmara bêkarên li Tirkiyeyê bisekinin. Li welatekî ji bo hejmara bêkaran kêm bibe, hewce ku ji aliyê aboriyê ve pêşketinek çebibe. Li Tirkiyeyê di salên dawî de tê gotin ku ji aliyê aboriyê ve pêşketinek heye. Li welatekê dehata neteweyî ji sedî pêncî zêde bûbe jî eger bêkarî ji sedî sê zêdetir bûbe, dêger zêdebûna dehatê bêkarî hîs bike. Heke li welatekî ji aliyê aboriyê ve pêşketinek hebe, hewce ku li wî welatê hilberîn jî zêde be. Lê mixabin li Tirkiyeyê tevê hemû angaştên heyê jî bêkarî her diçe zêdetir dibe. Li welatên pêşneketê bêkarî ji ber tunebûna bazaran kar zêde dibe. Zêdebûna nüfusê polîtikayên çewtên perwerdeyê kêmasiya di Ramedanê de bê îstikrariya di polîtikayên siyasetê de jî sedemên girîng ê bêkariyê ne. Li gor daneyên Enstitûya Lêkolîna Aştiya Navnetewiya Stockholmê, lêçûnên leşkeriyên Tirkiyeyê di navbera salên 2010 û 2019 de ji sedî 86 zêde bûye. Li gorî heman saziyê, pazemîn dewleta ku herî zêde duwarê leşkerî de lêçûnan dike Tirkiyeyê. Di navbera salên 2011 û 2020 de lêçûnên leşkeriyên dewleta Tirk ji sedî 77 zêde bûye. Ev faturaya giran a şer û lêçûnên leşkerî jî bütçeyê perwerdeyî, tendurustî, ragihandin û enerjî tên birîn. Ew lêçûnên di şerê navxeyiyê li Sûriyeyê hat bikaranîn û bi hezaran penaberên ku ji Sûriye û Efxanistanê derbasê Tirkiyeyê dibin li ser aboriya Tirkiyeyê barekî giran in. Herçi qas mijara penaberan ji derve mijara me zêdetir girêdayê polîtikayên siyasî, civakî û çandemên jî di rastiya xwe de ev penaber ji aliyê xistina mûçeyan û bêkariyê ve xwediyê bandorek mezin in. Li Tirkiyeyê yek sedema bêkariyê jî koçberkirina ji gundan e. Dewlet bi polîtikayên xwe xwezayê texrîb dike. Ji ber ku gundî êdî nikare debara xwe bi çandinî û sewalkariyê bikin, neçar dibînin û koçê bajaran dikin. Bi taybetî, hikûmet bi hinceta rewşa ewlehiyê li Kurdistanê mudaxileyê xwezayî dike. Dar û daristanên Kurdistanê tên şewitandin û pêşî li ber çem û rûbarên wan tên girtin. Dewlet ji bo kesên ji salên lotî heya niha ji gundê xwe derdikevin, tu qadên xebatê ve nekirin. Ji ber wî, ew kesên ku koçê bajaran dikin nikarin di qada sanayî û xizmetê de kar bibînin. Wek hûn jî dizanin, li Tirkiyeyê saziya TÜİKê mehane û salane bi gel re rêjeya bêkaran parve dike. Lê pirê caran saziya dîskarê rêjeya TÜİKê vala derdixe. Em dikarin nakokiya di navbera daneyên TÜİK û dîskarê de di vê grafîkê de jî bibînin. TÜİKê di meha qanûna 2020 de hejmara bêkarên îlona 2020 parve kir. û got ku rêjeya bêkaran ji sedî 12.7 e. Li dîskarê vê rêjeyê derewand û got rêjeya bêkarî ji sedî 26.4 e. TÜİK di her çaryeka salê de hejmara bêkaran bi gel re parve dike. Em bi hev re li ser vê grafîkê li bêkarên çaryekên duyemîn ên 3 salên dawî binêrin. Lê em di vê mijarê de dixwazin bal bikişînin ser rêjeya bêkariya jinan a di nav civakê de jî. Herçi qas di parvekirina dewleta Tirk de rêjeya bêkariya jinan kêm xuya bike jî, sedema vê yekê ne ku jin di her qadê de nikarin bixebtin û kar bikin. Sedema vê yekê jin di statûya karker û bêkaran de jî nayên hesibandin. Yanî zayanperestiyê xwe di tabloyên bêkariyê de jî nîşan dide.